Mihemed Îsmaîl, Serokê Şanda Danûstandinan û Endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamişlo li gel min e. Kek Mihemed bi xêr hatî. Pirsa ku ez bikim, pirsa her kurdekî ye kek Mihemed. Hem her kurdekî ku li Rojavayê Kurdistanê dimîne hem jî li beşên din yên Kurdistanê dimîne. Aliyên kurdî yên sereke we û PYD yan jî PYNK çima di 2022 de tevî gelek hewldanan we li hev nekir? Sebeb çi bûn? Spas, destxweşiyê te dikim vê bernameyê te yî hêja û giring. Vê boneyê de pîrozayê sersala nuh li hemî miletê Kurd û miletê cîhanê û taybetî birayê me yê Mesîhiya dikim. Bi rastî me yanî ev va teqrîben her Kurdekî dizane û me dehê cara jî gotiye ew danûstandinên ku çêbû me qonaxekî baş zêdeyî nîvê wê me yê derbas kir û me rêkeftin jî ger kir û man hinek xalê wek dibê kêmtirî ji tiştê ku me derbas kirî mal pêşiya me terefê dî rabû ji yanî binpê kirin. Car dî ofîsê me şewitandin, car dî întîhakat kirin û car dî îstiqlala çûna Emrîkana ku îdara demokratiya û heta yani ya nabêna cumhuriya û demokratiya sê heyva ew valayî îstiqlal kirin û tê de ew binpêkirin anî û balyozê Emrîkî yê ku hat deverê jî Derfeta xwe nedît, firsetek jê re çênebû ku karibe carek dî van danûstandina dest pê bike. Tevlî ê hatin yanî şanderên Emrîkî yê ku hatîn vê deverê hemî jî diplomasiyê û muxedram û xwedî rol. Niha berêz Nicholas Granger hatiye, diplomasîkî Cidî ye, dîplomasîkî hêja yê payebilind e. Nûnerê bilind yê Wezareta Derve Amerîka ne li vê dirê. Ez dibêjim ew jî digerin firsetekî ku karibe van danûstandina dest pê bike lê heta niha dest pê nebûye. Ême wekû Encumena Niştîmanî Kurdî em ji ewil de cidî bûyîn û me Nêrînê xwe hemî arasteyê Amerîkana bi terefê siya ji ber ku yanî me de berê jî xwestibû ew tiştekî rast e jî ku ku ne terefekî gerentîdar di navbênê de hebe rêkeftin cî nagire. Terefê terefê dî naxwazin rêkeftin çêbe û dixwazin binpêkirina çêke heger ti gavekî xweşiyê jî çêke dixwazin lingê xwe lê bide û xira bike. Encumena Niştîmanî Kurdî ez dîsa tekîd dikim gelkî cidî ji ber ku yekhelwêstiya Kurdî giring e. Ji miletê me re giring e vê qonaxa heda vê derfeta tengav û zehmet de ku miletê me tevde tê de jî ku alîk tenê nikare ne îdare bike û îdare wa xuyayî jî heta kî derecê siyasî û îdarî feşera xwe aniye. Kak Mihemed, berpirsên Rêveberiya Xweser yan jî PYD, PYNK jî dibêjin yanî ne mumkîn e ENKS hem dixwaze li gel me hevpeyman be, şirîk be, hem jî yanî destekî wê li gel me be, destekî wê jî li cem Îtîlafa Sûriyê be, Îtîlaf jî li Tirkiyê ye, Îtîlaf jî dijminê Rêveberiya Xweser e. Yanî hûn çawa dikarin vê yekê bikin? Li aliyekî destê we li cem Îtîlafê ye, li aliyekî din jî hûn dixwazin destê xwe Bidin rêveberiya xweser û bibin şirîkê rêveberiya xweser. Ev mehane ne, ev mehne ne, mehneyê ku bixwaze xira bikin, ji xwe wê va mesela bêjin. Encumena Niştîmanî Kurdî ew jî dizanin û miletê me jî dizane ku xwediyê nêrîneke siyasî ye di hundirê Sûriyê de, tecrîbeyek me yê dirêj heye, helwêsta me diyar e, di hemî wara de çi helwêsta me wekû Kurd çi dixwazin, wekû xebata Kurdî, wekû pêşeroja Sûriyê em çawa dibînin, yanî nêrîna siyasî ya Encumena Niştîmanî Kurdî û her wisa kiryarên wê xuyar e û diyar e ji miletê me tevê re. Encumena Niştîmanî Kurdî dûrî va îtîhamatê ku îtîhamatê li ser encumenê dibêjin li ser kewadir kewadir û dixwazin tarîxa xebatkerên Kurd reş bikin û xirab bikin û bi gotina û elfazê xirab ev haya miletê me tu carî vê tişta qebûl nake û bawer jî nake û ew jî dizanin mucered mehane ne yanî dixwazin mehna çêkin ji bo xatirê ji rêkeftinê baz din û desthilat dibêje destê me tenê de ye em qebûl nake kesî dî bê û ser vê yekê mestîrê Kurda çi bi çi tehde Hûn dixwazin bibin şirîkê desthilatê Kak Mihemed yanî hûn dixwazin 50-50 bibin ortax şirîkê rêveberiya xweser? Me rêkeftin kiriye ser vê. Bi çi wel ser çi? Yani, yani hûn dibin 50% hûn dibin şirîkê hevbeşê vê rêveberiyê yan çawa ye? Em hatine terefê Kurdî tê de, taban rêveberî heger Kurd û Siryan û Ereb in. Aliyê Kurdî em û peyanekê şirîkatî ne. Û me ev îtîfaq kiriye, me rêkeftin ser kiriye û me derbas kiriye û xelas bûye ew heger pê pabend bin, bi wê gereke cêbecê bikin. Me lêvegera Kurdî nabêna me û wa de lêvegera Kurdî 40 ji encûmenê û zaed 10 ew ê bînin û 40 ji wan û 10 ew ê bînin ji derveyî peyanekê û ser vî esasî me rêkeftin kiriye û me îtîfaq kiriye. Ya dî jî ev îtîfaqa ha nêrîna siyasî de jî me îtîfaq kiriye ku ev îtîfaqa ha ne mutearid e ku kî kî cihî de be. Yanî ew mese de bin û em jî îtîlafê de bin. Hatiye qebûlkirin ku ev ne muarada ev îtîfaqa ha û rêkeftina ha ne berovajî vê tişta heye qebûl kiriye me nivîsand. Baş e Amerîkî Amerîkî vê hûn vê van van tiştan ji Amerîkiyan re dibêjin Amerîkî cidî ne ku we nêzîkî hev bikin û diyaloga Kurdî bi ser keve? Amerîkî di wextê William Robak de gelkî cidî bûn. Aha. Yani mutabaekî cidî dikirin. Her destpêka civatê digot ez spasiya berêz Mesûd Barzanî dikim, spasiya Kak Nêçîrvan dikim, spasiya Mubadera General Mezlûm dikim. Berî sê saeta ez Pompeo Wezîrê Xariciya Amerîkî re ştexiliye, ev awamir ji mir gotine. James Jeffrey em pê re axivtine û ez ê niha wî têxim sûretê munaqeşatê we çi yanî bernamicê kar lîsta kar wî teqdîm dikir roja berî teqdîmî her du şanda dikir ku em çûn ku me zanîbû em ê çi munaqeşe bikin. Bi şiklekî profesyonel me dest pê kir me di maweyekî kêm de jî me nêrîna siyasî xelas kir me lêveger xelas kir û em hatin mesele îdarî îdarî jî me nîvê xelas kiriye. Mayê hinek ji du xal ji îdareyê û canibê leşkerî mayî û pê re gihan ku biradera xira kirin û nehiştin û binpê kirin û îtîhamat û ev meselê he bi tevlî ew beyana ku derxistibûn lazim e Encûmena Niştîmanî Kurdî nehewcê tu ruxseta ye û ew dîaatê ser wa hemî jî nabe û karê xwe û neşatatê xwe ofîsê xwe veke beyannameyekî derxistin û piştre û hemî ew axaftinê xwe binpê kirin. Aha. Ji vê yekê tişkî diyar e ji her kesî re got no ewana heta niha binpê kirine. Em dîsa tekîd dikin her hal Encûmena Niştîmanî Kurdî bi cidî dibîne miletê Kurd qediya Kurdî di Sûriyê de pêwistî heye bi yek helwêstiya Kurdî. Pêwistî heye pêşeroja Sûriyê rola Kurda hebe û vê carê rola me heger destûra Sûriyê ya pêşeroja Sûriyê de hebe divê yek helwêstîkî Kurdî hebe xwe tiştekî baş e. A dîtir em em ê şirîk bin 22 milyon Sûrî re miletê Sûrî re divê em em ê karekî bikin me bivê û nevê em ê va Sûriya re bijîn welatekî de ne bi hev re ne. Ev meseleyê ku no her yekî ji xwe re hinka teqîm dike û hinek şerê hineka dike ev tawla navdewletî ji bo biryara heya tefawudê û lijna destûrî û ya ku biryara navdewletî di 2254 heyet hukm întîqalî û hilbijartin û kitab destûr û mukafeha irhabê evaya biryareke navdewletî ye ew tawla navdewletî ge em ne li ser bin heqê me jî ne li ser e. Belê. Vê em xwe bi wê tawlê belkî asê bikin ku em zir û di nav beşê opozisyonê de di nav muarada Sûrî de di nav miletê Sûrî be giştî de 22 milyon Sûrî hene. Em nayên ecenda de tenfîz nakin ji bo xelk qediye miletê qediya miletê me rehabê ya şêwazê dî bên bê wesif. Belê. Di 2023 de Kek Mihemed ti ti yanî destpêşxerî hene ku careke din hûn nêzîkî hev bibin. Di warê pratîkê de ez dibêjim. Yani hûn di her demê dibêjin em dixwazin, ew jî dibêjin em dixwazin. Lê tu alî yek heye ku di 2023 de di dema bê de di praktîkê de we nêzîkî hev bike, kar li ser vê yekê tê kirin? Belê hemî dîtinê me bi aliyê dewletê peywendîdar, dewletê ku xwedî rol li Sûriye de em tekîd dikin ku lazim e rêkeftineke Kurdî Kurdî çê bibe. Ev ya yanî çareseriya herî herî giring e û herî baş e ji miletê Sûrî re û ji miletê me re. Aramî di vê deverê de çênabe guneyek helwestîkî kurdî hebe. Ev aramiya aramî çênebe miletê me din bimîne di bin gefa de wê koçberî zêde bibe wê tengavî zêde bibe. Yanî ew ê çê bibe. Ew ê hûn ê hûn ê careke din dest bi diyalogê danûstandinan bikin di dema bê de. Dema bê li ser şanderê Emrîkî dimîne. Eger rola yê Emrîkî karibe dewrekî û me agahdarî heye jî ew jî yek ji xeyaratê ku niha li pêşiya we ku diyaloga Kurdî Kurdî rêkî jêr bibe. Belê. Mala te ava zor zor spas Muhammed İsmail Serokê Şanda Danûstandinan û endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamişlo mîvanê me bû.